Lûtkeya dualî ya ku navbera Rûsya û Tirkiyê li Moskowê paytexta Rûsyê bi dawî hat. Tê de her du serokên welatên navborî hejmarek babatên girêdayî bi Sûriyê û girêbesta mûşekên S-400 ya Rûsî hatin gotûbêjkirin. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di kongreke rojnamevanî de da zanîn ku bi hevşanê xwe yê Rûsî re rêyên dîtina çareyên ji kok ve ji bo rûbirûbûna şerê terorê behs kiriye û doza Sûriyê û mijara dubare nerîn di hebûna Amerîkî di Sûriyê de û kêmkirina asta şer li Idlibê hatiye gengeşekirin. Erdogan tekez kir ku her du welatên Rûsya û Tirkiyê li ser jinavbirina rêxistinên terorî rijd in. Ku wek çawa metirsiya DAIŞ'ê heye di heman demê de PYD û YPG jî li ser DAIŞ'ê ne cuda ne. Di warê bazirganî de navborî amaje pê kir ku civîna heştem ya Komîta Stratîciya Bilind bi serkeftî hate encamdan û armanc jê bi hevguhertina bazirganî di navbera Rûsya û Tirkiyê de ta 100 milyar dolar e û gelek projeyên hevbeş di warê kar de ne û hîn jî bi dawî nehatine. Ji aliyê xwe ve Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di kongreya rojnamevanî de ragihand ku nayê pejirandin ku Sûriye bibe herêmên hejmûn û ya girîng selamatiya xaka welêt e. Putin serbar kir ku di lûtkeyê de rewşa herêma kêmkirina asta şer li Idlibê û asoyên cîbicîkirina Yadaşta Soçî hate guftûgokirin. Serokê Rûsyayê bal kişand ser ku Rûsya û Tirkiye dê berdewam karê aktîf di çarçoveya Asîtana bi beşdariya Îranê de bikin û piştî ji navbirina hêzên sereke ya terorîstan divê ronî li ser aramiya rewşê li ser xakê were kirin û çareyeke siyasî li gor biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî hejmar 2254 were pêşkêşkirin.